Da ku em bêhtir li ser rewşa raperîna Rojhilatê Kurdistanê û bajarên din yê Îranê rawestin bê mevendariya çalakvanê Kurd Mihemed Salih Xoş Meram kiriye. Ta ku bêhtir ronahî bixê ser pêşveçûnan de mamoste Mihemed Dembaş beriya hemû tiştekî. Eger ti destpêkê de behsa wê çendê bikê, niha îro xwenîşandan bêhtir li kîja bajarî bûn, xwenîşandan û ew raperîna ku çêbûyî gihiştiye çi bajarên din? Ji bona we û ji bo hemû xebatkarên Ark TV û temaşewanên hêja, bi rastî îro di bajarê Sine, Seqiz, Mihabad, Dîwandere her wiha Ciwanro serhildanê pir mezin hebûn. Gel bi pêşengtiyê jinên Kurd careke dike daketine qada û bi dirûşmê Jin, Jiyan, Azadî û her wiha Bimre Xamineyî nêzîkatiyên dewleta dîktator ya Îranê mehkûm kirin. Her wiha piranî bajarê dî jî serhildanê pir mezin hebûn. Lê dema em lê dinêrin, em eger di dîroka Îranê de binêrin, bi rastî bingehê Îranê li ser esasê teror, jenosaydê fîzîkî û çandî her wiha kuştin û şêwazê komployê hatiye avakirin. Bo vî jî rejîma dagirker a Îranê ji bo li navbirdina destkeftiyê gelê Kurd, li navbirina îradê û li navbirin her wiha li navbirina hemû nirxên mirovatiyê bi rastî êrîşekî pir mezin dede çêkirin. Dixwaze di şexsê jinê de civakê teslîm bigire, dixwaze di şexsê jinê de civakê bê îrade bike. Ber vê belê. Belê baş e kak Mihemed yanî li vê derê niha eger em ser wê çendê rawestin Êran niha bêhtir rûbirûyê kî derê dibe yanî tundûtûjiyê li kîja bajarî bêhtir bi kar tînê? Belê dema em lê dinêrin bi rastî niha îro îro gor gor saziyên mafê mirov taybet saziya mafê mirov hengavê di bajarê Sine de vê êvarê ciwanekî Kurd hate qetilkirin hate terorkirin bi dehan insan hatine girtin li 22 rojên ka pêş beriya wî serhildan hatine çêkirin 26 Ciwanê bin 18 saliyê de hatine kuştin. Yanî bi tewayî em dikarin bêjin hemû bajarê Rojhilatê Kurdistanê taybet niha bajarê Sine rabûye û di îtisabekî pir mezin de gelê gelê Kurd di hemû ew e bes gelê dî jî pê re ne ye. Gelê Ehwazê ne, gelê gelê Têhranê ne yanî hemû hemû gelê Îranê siyaseta dagirkeriyê siyaseta rejîma Îranê Ka ya ser esasê zîhniyeta înkar û îmhayê ye red dikin û em vîna jî pêwîst e bîr nekin. Piştî ku her du baskê Hizbê Demokrat yek girtin, êrîşê dagirkeriyê di hîn zêdetir bû. Ji ber ku yekgirtina gelê Kurd siyaseta ku dixwast parçe biket û bi rê ve be siyaseta biyo-îqtidar ser neket. Siyaseta di aliyên ehzabên Rojhilatê Kurdistanê taybet Hizba Demokrata Îranê ye ev siyaseta dagirkeriyê pûç bû Û dijmin vî ditirse. Dagirkeriya Îranê vî ditirse. Baş e kak Mihemed, yanî eger ser wê çend rawestin, te got ku gelên Îranê din jî tevlî vê serhildanê bûne. Li vê derê yanî bi tenê bes derdikevine cadê û xwenîşandanê rêk dixin yan bi awayekî rêkxistinî xwenîşandan têne kirin li tevaya bajarên Îranê û bi taybetî Rojhilatê Kurdistanê û di heman demê de gelên din yê Iraqê, Ezerî ne, Belûş in, Ereb in. Belê, bi rastî niha xwe bi rêxistinkirinek heye bes lê qasê me yo dibîne hindekî zeîf e. Di bajarê Kurd bajarê ku Kurd têne jiyankirin ji ber ku bi salan e ehzabê rojhilat taybet rêxistinkirin, bi rêxistinkirin gel zanakirin û hêza cewherî dane awakirinê hîn zêdetir gelê Kurd xwe bi rêxistin kiriye. Gelê Kurd hîn zêdetir bi ew eger em bîr nekin Bajarê Şino carekê bi tewayî ji dagirkeriyê hate hate temîzkirin. Lê em em vîna baş baş dizanin ku di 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 bajarê dî de jî bi rêxistinkirin heye lê zeîf e. Em em vîna dixwaz dikarin bêjin em çiqas gel bi rêxistin bikin, çiqas em gelê Kurd bi rêxistin bin, zana bin, hêza xwe ya cewherî çêbikin, em hîn zêdetir dikarin. Botên dagirkeriyê bişkênin û bi rastî dagirkeriyê ji Kurdistanê derbêxin. Lê tiştêka xuya dike, tiştêka nahenî hemû qadên civakê yanî qadên eger em lê binêrin însanê ku unîversîtî dixwînin jin in, qadên jêr jêr temenê 18 ne vana ji heft heta 70 salî hemberî zîhniyeta înkar û îmha ya dagirkeriyê berxwedaniyekî pir mezin heye bi rastî. Baş e kak Mehdî li vê derê yanî ji destpêka ku şoreşê dest pê kiriye û heta weke niha jimara qurbaniyan gihiştiye çiqasî kesê ku hatine kuştin û şehîd bûne wê ku hatine desteserkirin û ye jî ku çarenivîsa wan xuya ye. Belê, bi rastî dema em saziyê mafê mirova dinêrin me destpêkê jî got. Însanê zarokê bin 18 salî nêzîkî 26 zarokê bin 18 salî hatine kuştin. Li gor ka xuya dike pêtir ji 200 300 nefera hatine girtin. Qasî ka me teqîb kirî, qasî ka em dişopînin lê hejmar pir zêde ye. Ji ber ka dagirkeriya Îranê taybet şexsê Rêberê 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 Hîlala Şîe û xeta muqawemetê wekî Xamineyî telîma destûra wî yekî da ku gel bête terorkirin, çi dibe bila be pêwîst e ew serhildane bête tamandin. Ji ber vê serî li hemû rêbazên dervî mirovatiyê de însanê ku di şaraa de di soqaqa de têne kuştin, însanê ku dizî ve têne girtin, însanê ku bin şikencê de hatine şehîdkirin, Bi rastî vana baş mêw nikare evê wan derxe bes gorî ka xuya diket hejmar pir zêdetir e yê gor ka saziyê mafê mirowa diden. Baş e kak Mehdî, hêza ku rûbirûyê xwenîşanderan dibe û binpêkirina derheqê we de encam dide çi kîja hêza Îranî ye bêhtir? Bel niha gor gorka xuya diket hêza sîpayê ye taybet bes hêza hêza hêşta ew polîsên exlaq hebûn destpêkê ew bûn hêza nîrû cêra dibêjin nîrûyê întizamî ye bes lê niha gorka xuya diket hêza sipayê pasdaran e yan jî em dikarin bêjin gorka hinde agahiyê ji me re hatinî hêza sipayê Quds ev sipaka bi terorê xwe li derveyî derveyî Îranê tête naskirin di derê ew e lê hinde hinde însanê bi gor zanyariyê ka me re hatî însanê ka xwefiroş însanê ka caş ew jî di kuştin û di şehîdkirina hemwelatiya di destê wan heye. Ew kî ne kak Mihemed? Ew kî ne wê ku xwefiroş û hevhemahengên li gel pasdarên Îranê yanî kes ne destnîşankirî ne alî ne destnîşankirî ne? Belê, bi rastî em dema lê dinêrin taybet di Rojhilatê Kurdistanê navê wan jê re jê re dibêjin pêşmergê misilman. Ew jî hene û hinde layan hinde layanê Kurd hene ka bi rastî dijberî dijberiya îrada gelê Kurd dikin di Rojhilatê Kurdistanê, dixwazin destkeftiyê gelê Kurd ew bikin, di menfeetê siyasetê siyaseta Îranê de xwe bi rê ve dibin, di siyaseta Hîlala Şîe û xeta muqawemetê de xwe bi rê ve dibin. Ji ber wê Gelê Kurd zana e, gelê Kurd êdî xwe bi rêxistin kiriye di Rojhilatê Kurdistanê. Ew Gelê Kurd Kak Mihemed ew aliyê Kurdî ye te got kî çi aliyekî Kurdî ye siyasî ye, çekdarî ye navî çi ye ew aliyê ku rûbirûyê îrada gel dibe weke te gotî. Belê ne wekî wekî min got pêşmergê misilman in, pêşmergê ka bi rastî dewleta Îranê nav danîne ser cilê Cilê ev danîne, cilê cilê Kurdînî kirine ber wan de û bi rastî gor gor agahiyê Urmiyê de hindek kes li ser navên li ser navê PKK'ê jî êrîşî êrîşî gel kirine, gel li gel xistine, gel îşkence kirine, heta çend nefer girtine. Lê qasî ku me em dû de çûn, me şopand, qasî ku heta niha zelal bûye, hêz hêzê ku dewlet bi kar tîne Kurda û bi cilên bi cilên taybet hem ehzabê Kurdî dixwaze gel qetlîam bike û di asta navnetewî de wisa bide te nîşandayîn ku ehzabê Kurdî bi xwe li gel dêxin, gel îşkence dikin, gel qetil dike. Ji ber ku em bîr nekin di asta navnetewî de jî piştgiriyeke pir mezin ji bona serhildanê gelê Rojhilat hate pêşxistin. Hemû dewletên derve bi rastî piştgiriyekî pir baş bo gelê Rojhilat kirin. Gelek spas ji bo çalakvan Mihemed Saleh Xoşmaran ku tu min re bûyî. Gelek spas.